Zebûra donzda. Ya Xudan, min xilas ke, çimkî yê rast neman. Yê amin ji nav ewledêd merivayê kêm bûn. Her meriv hevalê xwe re derew xeber dide. Bi zarê hilekar û dilê qelp xeber dide. Xudanê zarê hemû hilekara bibire. Isa jî zimanê mezin mezin xeber didin û dibêjin, Em ê bi zimanê xwe serkevin. Zar zimanê me tevî me ne, hikmê kê wê ser me hebe? Bona xatirê tengasiya feqîra û zarîniya belengaza ez ê niha rabim, Xudan dibêje. Wan bikme cîkî bêxof, kîjan ku dixwastin bigirtana. Xeberêt Xudan xeberêt paqij in. Mîna zîvê kûra axîn de hatine helandinê û heft cara hatine paqijkirinê. Ya Xudan, tê wan xaykî, hewza wan heta hetayê ji vî nislî bike. Nepak li her cî digerin, kava yê ne tu tişt, nav ewledêt mervayê de bilind dibin.